Eşhedü enne la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. کێت کێشیت ڕوحا محمدی علیە الصلوة والسلام و ڕوژێکێ د ڕوحا منو تە کێشیت گەل تە ملک الموت دیت ئەو ئاخر جارە خلاص ئەول جارە و ئاخر جارە چ جارێ دی ملک الموت تو نابینی. بەرە خودای گری بسەر گری بسەر مزگەفتێ کەت هندی ئیمام عەلیە پێت ویش بکەستن هەمانە چیە ڕەبی دەردان هندی ئیمام عوثمانە دەستی ویتین و بەن وەکی بچی گا نەشت بتو بچی. Tu bo xelkekî nereqisî li pêş çavêt xelkekî li gel xelkekî? Gotê belê. Ê gotê ez helalê te me û em ê di xanî ve. Yanî eke ez ê dîn bim, pawê te şairê tirkî be. Navê stêra Ehmed. Ê kanet mînte di nav vê biyabanê de û careka dî karwanê we zivrî ve. Mihemed û Berekeyê li ser pişta dewarî ji dîr ve Mekkeh dît. Cara dî wextê Helîmayê îna ya gelekî keyfxweş bû dîtina Mekkehê. Bes her wek ev Mekkehe dî bûya nexweş bîtin bêdeyîkî bi zivrî te ve. Xelk li pêşwaziya wan Ebû Talib mamê wî têtin, Ebdulmutalib têtin û dilê Ebdulmutalibî lê didetin ka neviyê wî tête ve an nayête ve, navê ka neviyê wî têtin. Pêxemberê vê ummetê Muhammed roniya jiyanê Pêxemberê vê ummetê. Ey Xuda em gunehkarîn peşîmanîn tobedarîn rêka me Qur'ana te ye ya Allah. Allahu Ekber! Hey Muhammed, xweştiviyê hemî dila, nê bêhna te xweştir bî ji hemî corên gula. Nê tu derman bûyî bo birîn û kula, kengê dê destên xwe yên pîroz deynî li ser van mila. Hizar silav li ser te bin. Ya Rabbî tu tişê li ber şirîn key. Ya Rabbî tu dilê kes û karê tu me bi guh û rî berê wê bide dînê xwe ya Rabb. Ya Rabbî tu berê wê bide dînê xwe ya Rabb.